Berî niha me ji we re behsa wan Kurdan kiribû ku ji ber şerê navxweyî li Sûdanê asê mabûn. Piştre Hikûmeta Kurdistanê û Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ew bi balafiran anîbûn Hewlêrê. Hejmara wan jî 830 kes bûn. Piraniya wan malbatan ji ber şerê navxweyî li Sûriyê berê xwe dabûne Sûdanê, hinek jî berê wê li Sûdanê bûn, lê 90% xelkê ku li Sûdanê asê mabûn xelkê Kobanê bûn. Piştî ku hatine vê derê, hatine Başûrê Kurdistanê, serî li UN dan, forum derxistin, lê dema ku xwestin îqama xwe çêbikin, dîtin ku xirameyeke gelekî zêde hatiye ser wan. Hinek ji wan malbatan hene 10,000 dolar xerame hatiye ser wan. Yani ketiye ser hev. Hevkara min Helepçe Sadûn çû serdana wan malbatan, xwest bizanibe ka pirsgirêka wan çi ye. Çawa ew pirsgirêk tê çareserkirin. Hûn ê raportê bibînin, lê hêvî dikim Hikûmeta Kurdistanê, Wezîrê Navxwe yê Kurdistanê Birêz Rêber Ehmed çareseriyekê ji wan re bibînin, bi şêweyekî katî be, efûyeke yanî efûyeke mueqet be ji bo wan ku ew qas xiramet hatiye ser wan nikarin bidin, yan jî qet nebe meselen xerama wan kêm bikin ji bo ku barê wan sivik bibe. Gelek caran hem hikûmeta Kurdistanê hem wezîrê navxwe yê Kurdistanê bûne alîkar bi rastî bi van xelkê me re. Her wiha daîreya îqameyê li vê derê jî gelek alîkariya wan kesan kiriye. Nêzîkî hudûdî Misir li wê derkê xêrxwaza Berzanî teyare şandin. Bi nêzîkî 10,000 dolarî xerame li ser vê binemalê hatiye. Malê me em dorê 14 15 nefer in. Ev malbat xelkê bajarê Kobanê ye nêzîkî 10 salan bû li Sûdanê diman. Lê li dawiya Hezîrana îsal û di rewşeke awarte de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ji Sûdanê Bi balafiran veguhestin Hewlêrê, mal û milk û ezîzên xwe li wir bi cih hiştin û careke din koçber bûn. Li Hewlêrê keysa wan hate veguhestin ji bo ofîsa UN û formên penaberiyê ji wan re hatin çêkirin. Xirxwaza Berzanî em ji wê de ji Sûdanê wanîn. Ba'dî sê rojan Em bi ereba xwe birin û çûne UN'ê. UN'ê forme dane me. Ba'dî ku forme dane me ku reqemê telefonê xwe reqemê telefonê xwe medin ku heftakî din em ê telefonê wekin em ê îqama wadine. Karekî xwe bikine yanî. Em çûn. Wekû yasa ew kesên ku bi rêya firokxaneyê derbasî Herêma Kurdistanê dibin divê îqameya kar derêxe yan wê rojane 20,000 dînar xerame were ser wan. Lê ji ber ku ev di rewşeke awarte de hatin UN keysa wan li xwe girt lewma piştî derxistina forma UN ew li benda îqamê man. Lê ji nişkekî ve zanîn ku xerame ketiye ser wan. Çûne cî îqaman em îqame ji ca xwe re derxin. Me wexta ku me xûn da me dest bi îqaman kir. Got ji me re got got xirame ser we heye. Me got ew çi ye? Got wele xirame milyonek û 200 û tiştek e. Me rabû milyonek û 200 û tiştek me rabû da. Bo ê dêka min tenê. Bê dêka min teman nixweş ez kir bû bişîne îlac li Sûrî. Îcbarî bû me da. Bes wekî din em 13 nefer in. 13 nefer ku ez milyonek û 200 bidim hukmê me tune em bidin. Yanî bo yek em îcbarî bûn mitar bûn ku me da. Bes wekî din em nikan bidin. Em halekî xerab derketin ji Xertûmê. Em derketin teslîhçî me rêva dîn, malê me çû, perê me çûn, em pil perîşan bûn. Li naverasta Nîsana îsal şer di navbera hêzên artêşa Sûdanê û hêza piştevaniya bi lez de derket û ta niha ew şera berdewam e. Wî demî ev malbat du heftiyan li çola man. Ta hatin veguhestin ji bo Herêma Kurdistanê lewma derketina wan ji Xertûma paytexta Sûdanê bilez bû. Tenê bi hinek belge û cilên li ber xwe derketin. Pirhê milet derketî bi cilê xwe derketî ya pênc kat pênc cinê bi xwe re nanîne yanî. Erê. Got destpêka em hatin jî got me re bigotana îqamê îqamê we ne li ser me ne. Îqameyê xwe peran derxin, me kanibû wê çaxê em bêjin me xwe tope sere bikira me kanibû derxista. Pir e, desta halê me nade. Ku em viqasa îsan viqasa pere bidin, pir e. Me re zirûfî me saet nake, em nikarin. Rê din yanî roj cî sibe de saet heşt mewdayê vana diqedê. Li dawiya meha Hezîrana îsal anku beriya pênc mehan 803 Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi pênc balafiran ji Sûdanê koçberî Herêma Kurdistanê bûn. Piraniya wan jin û zarok bûn. Hemû jî heman kêşeya xeramê hene û hemû jî birekê mezin yê pareyan wekû xerame ketiye li ser wan. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.